Ayşe Efendî Hevseroka Saza Malbatê Şehîdan Herêma Firatê, Kobanê. Yanî belkî êrişê ku vê dawê li ser taybet li ser Kobanê ku heye ez bêjim yanî di sîri de vaye heyfhilandina ku çawa gef li Kobanê dixwarin taybet Erdogan, hikûmeta Erdogan û hevkarê wan a ku heyfhilandina xwe ku çawa gotin wê DAIŞ Kobanî bikeve, Kobanî bikeve, Kobanî neket. Sozên ku dane DAIŞ, sozên ku dane hevkarê xwe vaya careke dîn dixwaze bi vî terzî, bi terzî tirsandinê, xapandinê, êrişên li ser wehşiyet li ser Kobaniyan de tê, li kesê sivîl de tê. Yanî dixwaze wî sozî temam bike. Çi di alî xerîta siyasî de, di alî xerîta cografî de destpêke ku êrişê xwe li ser vê derê hebû, bi awakî îmhaê hate ser gelê Kurd. Ne tenê kesayet yanî. Ema niha ji bo wî di wî şerî de bi ser neket. Sozê ku danî bi ser neket. Di alî îqtîsadî de ketiyê, di alî civakî de, di alî Meselen va çend rojan de nêzikî 10 sefîrên dewletên ku hey ji dewleta xwe derxistin. Yanî ev ya gişkî tê zeîftiya wana zeîfta Erdogan û AKP ku hîro întîxab li pêşiya wana hene nikane bi ser keve dixwaze wê ew zeîftiya derdikeve. Li çiyê meselen viqasa êriş dike heta rojê hîro nêzî çel carî meselen heta niha Tiştê hane Muherrem taybet gazê kîmyawî bi ser çiyayê gerîla de bi ser gelîra de xistiyê heta niha di vê derê de jî bi ser neketê. Ji bo vê yanî her kes gerek zanibe zeîftiya wî li vê derê derdikeve holê. Meselen gelek caran niha li vê derê em dinêrin Rûs li vê derê ne, Emêrkî li vê derê ne. Emêrkî zate dibê li şerqî Ferêt eleqa me pê tune ne, xerbî Ferêt eleqa me pê tune, şerqî Ferêt jî em em hene. Yanî dixwaze bibêje mesela çi digê gor meslehê wan e siyasî ê iqtîsadî meselen heyî di wê derê de be lê emanî deverê dîn jî Rûsan. Rûsan gelek caran me çû hevdîtin ji wan re kir, gelek caran soz dan ku wê careke dîn êrişê bi vî rengî dernekevin. Tê wê maneyê ku em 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 girêdana xwe bi kesî re nekin. Ti caran kesek nabe pişta me. Pişta me gelê me ye, rêvebiriya me ye. YPG û YPC ne, asayîş e, hêza cewherî ye, gerîla ye di sêri de. Projeyên Rêber Apo ne. Yanî ev tiştane hîro ku çawa me xwe destpêkê de heta rojî hîro me parast, em e yanî em e belkî hîn me got yanî gelek caran me digot em dîsa jî dibêjin. Yanî ji ber hîn şoreş li dar e. Hîn pêvajoyê siyasî gelek çetiniyê xwe ji pêvajoyên eskerî hene. Ji ber yanî pêvajoyên eskerî sîng bi sîng tu dadikevî şer. Ema pêvajoyê siyasî û ê civakî ew wekû ku hîro taybet şerê ku hîro ê şerên ku taybet li ser gel tê meşandin e. Ajanên ku hey hîro di Kobanê de tên. Yanî gelek caran me gotibû gerek di Kobanê de erdî ku tu li ser dimeşî Dengê te di wî erdî de ranebe. Ji ber çi? Ji ber şibir şibir ti ser şehîdan de dime, ser xwîna şehîdan dimecî. Niha her kesek bira xwe di ber çavan re derbas dike. Her kesek cîranê xwe, taybet komîn û meclis, cîranê xwe, hevalên xwe, zarokên xwe, gerek haje haje her kesî hebin. Ji ber vana tên bi peran demîr û îjdana însanan dikirin. Heger tu ji bo şehîdan ji bo zarokê xwe û tu bi dolaran bifiroşî tê wê manê ti însaniyet nemayî. Gelê Kobanê gelekî qehreman e, gelekî berxwedêr e. Di şerê Kobaniyê de hate spatkirin. Di şerê Rojavayê Kurdistanê Kobaniyan dengê xwe veda gihande alemê tevayî dinyayê. Yanî şermeke mezin e, eybeke mezin e Kobanî di va tiştana di hundir Kobanê de derkeve. Û Kobanî jî di va çend rojan de di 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 wexteke pir re teng de derbas dibine. Şert û zirûf ne ku bi rastî her kesek îro di Kobanê de tu dimeşî tu zanî hiznek di hundir Kobanê de heye ji bo kesên medenî ku îro di vê derê de şehîd ketine. Tu zanî her kes bi va şehîdan êşiya, êşigek hebû yanî ji bo wê her kesek ber xwe ketiye. Ji bo vê yanî ez dibêjim ez tême çavê her kesî. Em her kesek hîro xwedî li xwe derkevin, xwedî li rêvebiriya xwe derkevin, xwedî li zarokê xwe derkevin, xwedî li proja Rêber Apo derkevin, xwedî li xwe derkevin. Bi salan e em ji bo her kesî em kar dikin, em dixebitin. Ema va demê dawê. Temenê ku em dikin yekê temenê azadiya ku em jiyan dikin e. Ku her kesek naxwaze kurdek li kurd dibe bira bibe, naxwaze kurd hebûna xwe îspat bike. Naxwaze kurd proja Rêber Apo îspat bike li ser erdê. Naxwaze hebûna YPG û YPC û QSD û gerîla li ser erdê hebe. Dixwaze vê quwetê îmha bike. Dixwaze gelê kurd tevayî îmha bike. Lê madem em dibêjin em kurdên rojane em xwe nû dikin di hindir proja Rêber Apo de. Rojane em xwe diguhêrin di hindir proja Rêber Apo de. Bi quweta apociyetê ku çawa me deh kaxet û pênc kaxet me dinya alem hejand, me ji tunebûnê hebûn çêkir, me bi derzî bîr kola, xûna zarokê me derket, me herekî qurtek jê vexwar, gereg em di wê astê de bin. Di wê astê berxwedanê de bin. Di wê astê hevgirtinê de bin. Ez nabêjim kongra netewî. Kongra netewî tu cara min berê gotibû. Kongra netewî çênabe. Ji ber xiyanet, xiyanek serkêşî hîro dikişînê. Filma Brîtan we dît hîro roja Brîtanê ye. Roja Leylan e. Rojan rojan qehremanên Kurdan e. Di wê rojê de hîro em xwe em gere me xwe ispat bikin. Ji bo wê rojana ev ev êrişê ku bi ser me de tên naxwazin em wa rojana temam bikin. Dixwazin em nîvçe bêlînin. Ti caran em e nîvçe nehêlînin. Dibê talanê bi êla re dawet e. Em pê talana xwe ketine. Em talona talana zarokê xwe ketine. Talana ku sozên me di bin tabûtê zarokê xwe de me tiliyên serkeftinê rakirin, em pê wê talanê derketine. Em he tu caran paşda venegerin. Û ne xema me ku pênceh sal ne em berxwedanê dikin, pênceh salî din jî em e berxwedanê bikin. Rûs hebê ti nebê, Emêrka hebê ti nebê, kî dibê bira bibê, ferdeyek ji dayikan bimînê jî em e li pê wî sozê herin.